Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê guhdara dibêje zemanekî mevirekî zaf zengîn hebîye heta tu bêjî bexîr û cimrî bîye. Yanî malê xwe ne xwariye ne da xelqê. Îcar rojekî diçe ba alimekî dibêje wî alimî dibêje ez nizam milet çira hej min rake. Halbikî dibêje exlaqê min xweş e. Erê ez cimrî me ez malê xwe bela nakim feqet ez exlaqê xwe xelqê aciz nakim. Lê mela dije tu dizanî ki min wesiyet kiriye dema ez bimirim haqa haqa malê min rêya Xwedê de bela kin. Ew mela hinekî disene, tefekur dike, piştî dije bira ka bisa te re meselekî bêjim, tu goy xwe bide min, di nava vê meselê de mesele hene. Ca min enha meselekî we re dibêjim, ez ê mesela wî mela jî we re bêjim. Mela ji wî re dibêje. Dibêje kî rojekê çêlek û domiz xinzîr kêleka hev sekinîbûn. Xinzîrê gote çêlekê de got ey çêlek çira însan axa heş te dike? Ê tu şîr didî wan, şîrê te dixine qatix dixine penîr, dixine dew, dixine yax. Ê ez jî fayda min digije însana. Dema ez bimirim bi pûrtê min tînin firça çêdikin, bi cesedê min, bi yaxê min îlaç çêdikin. Yan ez jî faydê dime wan. Cîkî de fayda min ji wan re heye. Çira hej min nakin? Dibêje kî ha ey falan kes, mesela çêlekê ya xinzîrê goyê xwe bidê. Çêlek dibêje fayda te piştê mirinê de gije wan lema xel heşte nake. Ya min hê ez sax im. Şîr didim, qatix didim, penîr didim. Fayda min sergînê min pê tendura xwe vêdixin, pê soba xwe vêdixin, pê xwe gem dikin. Demekî fayda min dinyayê zaf wan re heye. Ev ê mîsalê jê re dibêje. Gelê guhdar heqeten eva mîsalekî zaf rind e. Însan çiqa baş be jî dema pexîl be kes hez wî nake. Bira exlaqê wî xweş be. Dema pexîl bû, dema cimrî bû kes hez wî nake. Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam di nava eshaba de sehabek dikeve ber sekaratê gazî pêxember dike. Pêxember aleyhîsselatu wesselam diçe ber serê wî ew meriv dibe ya Resûlallah aleyhîsselatu wesselam dema ez mirim odek tijî xurmê me hene van xurma bela ke. Ew mêrik dimire, piştî mirina wî defin dikin, wesiyeta wî tîne cî. Tabî însanek dem bimire çi wesiyet bike sisiya yek tê cî. Pêxember aleyhîsselatu wesselam malê wî teqsîm dike ewî xurmê wesiyet kiriye sisiya yek dike. Ewî xurmê hemî bela dike de feqîr fuqara, sonê de di nava odê temîz dike. 40 çopê odê top dike orta odê, piştî wê eshabê xwe dora wê çopê top dike. Dije ey eshabê min, qesem dikim navê Xwedê, Ev şexsê hanê dema sax bûya ev çopê hanê sedeqe bida xêrtir bû ev xurmê me daye. Demekî tu dinyayê de çi bidî ew di te re tê. Gere tu sax bî bidî. Piştî tu mirî tu dikanî malê xwe hemî wesiyet kî. Tu malê xwe hemî wesiyet kî xêr hesen bêjî xêr û hesene didim wesiyeta te nayê cî. Sisiya yek disa tê cî. Ber wê îro Remezan e. Ser rê dinyayê em dibînin Mislimanla Misliman zaf mexdûr in, zaf perîşan in. Bi malê xwe Bi canê xwe gerem fedakar bin ji bona Mislimana, feqîr fuqare gelek in, zengîn cimriyetiyê nekin kî Xuda Teala bi rehmeta xwe bira wan re muamele bike. Xwedê me hemiya baş bike. Ez we hemiya emanetê Xwedê dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.